Mele Yasîn Yusrî, Kelha Amed. Mela Huseynê Bateyî. Melayê Bateyî yekem nivîskarê mewlûda kurdî ye ku ji temamê mewlûdên piştî xwe re bûye mînakek destpêkî. Mela Huseynê Bateyî. Digel nîqaşên cûr be cûr wek sedsala 15 emîn, sedsala 16 emîn û li gorî beyana Xalid Sadînî, Melayê Bateyî teqrîben di salên piştî sala 1650 yê mîladî de li gundê Batê hatiye dinyayê. Ev gund halê hazir bi bajarê Hekarî ve girêdayî ye. Li gorî Merû Xweznedar jî Melayê Bateyî di sala 1675 ê mîladî de hatiye dinyayê. Ev agahî bi me dide zanîn ku Melayê Bateyî di serê sedsala qirnê 17emîn de hatiye dinyayê bes di warê dîroka wîladeta wî de we gelek hevçaxên wî ji bilî texmînan tarîxe qetî nîne. Digel ku di hinek çavkaniyan de hatiye gotin ku Melayê Bateyî bi eslê xwe Ertoşî ye. Melayê Bateyî bi eslê xwe Ertoşî jî li gorî beyana Xalid Sadînî ew ne Ertoşî ye. Ew bi xwe Bateyî ye. Mumkin e ku binemala malbata wî ji koçerên Cizîrê be. Navê Melayê Bateyî eslî Huseyn e. Ji ber ku wî di helbestên xwe de mexlesa Batê, Bateyî, Batê Hekarî bi kar aniye ew di nav gel de wek Melayê Bateyî hatî naskirin. Navê bavê Melayê Bateyî Sofî Mustefa ye. Melayê Bateyî di destpêkê de li ber destê birayê xwe bi navê Mela Ahmed dest bi xwendinê dike. Paşê di medresa Zeynel Begê Hekarî de, paşê jî li Miksê di medresa Mîr Hesenê Weliyan de dixwîne. Her wekî ku tê zanîn Feqiyê Teyran jî ji vê medresê rabûye. Di warê şiîrê de hostatiya Meleyê Huseynê Bateyî bê nîqaş e. Bi qasî ku ji helbestên wî dixuye, wî di warê hemî îlmên îslamî ên wek tefsîr, hedîs, belagat, edebiyat, fikih, kelam û her wekî din de xwendiye xwe ragihandiye û pisporiya wî di van îlman de heye. Ji ber ku wî di nav helbestê xwe de peyvên Farisî, Kurdî, Tirkî û Erebî bi hosteyî bi kar aniye, em dikarin bêjin ku wî baş bi van zimanan zanîbû. Lewra kesên ku ji zimanekî agadar nebe, nikare di nav helbestê xwe de wî zimanî bi kar bîne. Helbestên Melayê Bateyî ji roja telîfê ta niha li ser zarê gel geriyane, ji teref gel ve hatine jêberkirin, di medrese û tekeyên Kurdan de, di şîn û şahiyên wan de hatiye xwendin. Wek mînak helbesta wî ya bi navê Hîlo Rabe Ebûlqasim a ku li gorî rîvayetekê li ser meqreba Hezretî Pêxemer hatî hûnandin û ji roja hûnandinê ta niha ji teref gel ve hatiye jêberkirin û ta niha tê xwendin. Melayê Bateyî di vê helbesta xwe de hesreta xwe ya ji Hezretî Pêxember re nîşan dide û bi awayê cûr be cûr bi meqreba wî re diştexile. Di vê helbesta wî de hîsiyat û evîn digel hev difûrin. Di dawiya helbestê de daxwaza şefaetê bi awayekî aşîkar û zimaneke herekbar tê ziman. Dîsa di helbestên Melayê Bateyî, mijara tewhîd, gazî û zariyên ji Xwedê Teala bi awayekî aşîkar hatiye ziman. Ji bilî evîna Hezretî Pêxember û tewhîdê di helbestên Melayê Bateyî de evîna beşerî jî bi awayekî aşîkar xwe nîşan dide. Di vî warî de helbesta wî ya bi navê El wefayê weslên canan xemzîdara min nehat û sib û êvarî şeva tarî şemala kêyî tu du mînakên balkêş e. Melayê Bateyî bi navê Zülfê û Asîman du keç, bi navê Tahîr kurek li pey xwe hiştiye. Bi qismê ku em dizanin berhemên ku li pey Melayê Bateyî mayî ev in. Mewlûdname. Ev berhema wî ya yekem mewlûda Kurdî ye ku di dewsa mewlûdên Erebî de di şîn û şahiyên gel de hatiye xwendin û piştî xwendina wê ziyafet hatiye dayîn. Ev berhema Meleyê Bateyî gelek caran li gelek deveran hatiye çapkirin. Gelek şer li ser hatiye çêkirin û ji teref gelek kesan ve hatiye îstînsaxkirin. Ehmed Hîlmî bi xwe jî şerhek li ser çêkiriye. Zembîlfiroş. Melayê Bateyî di vê berhema xwe de destana Zembîlfiroş bi awayê nezmê bi zimanê Kurdî vegotiye. Hemaîl. Ev berhem bi zimanê Erebî û Farsî hatiye nivîsandin û agahiyên di warê nivişt, hemaîlan û fazîleta duayan de ye. Dîwan. Ev berhem ji helbestên Melayê Bateyî pêk hatiye û bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin.